Gulava Êzgehan Bûyerê Fêm kesên ku nû tevlî me bûne û li Bûyerê Fêm guhdar in li ser pêla 103.5 herwiha li me temaşe dikin bi awayekî zindî û rasterast derê ya rûpela me ya Facebookê Bûyer Erebî ji xwe ez û we û Îman ji xwe me bi xêr hatina mêvanên xwe yê stûdyoyê bikin ji serê sibehê bi ji xwe em behsa mijara xwe jî dikin ji xwe mêvanê me jî birêz hevserokê Yekîtiya Hunermendan li Kantona Cizîrê Elî Ebdullah ez û te Îman ji xwe me bi xêr hatinayî bikin. Mamoste hûn bi xêr hatin siba bi xêr be. Ser çavê me. Ser sera û ser çava te hatî stûdyoya Bûyerê Fêm. Ser çavê me. We ronî dayî jî ji xwe em jî dixwazin ku em ruhniyê bavên ser karê we yê ku ji xwe di demên pêş de hûn ê li dar bixînin. Dîsa jî em bi xêr hatina we dikin û em dixwazin di destpêkê de min nas bikin wekû wek pênasînekê ji bo birêz Elî Ebdallah, Hevserokê Yekîtiya Hunermendên Cizîrê, wekû ofîsa we, mekteba we, yekîtiya we, kar û barê we çi ye û piştre em ê derbasî mijara xwe bibin. Destpêkê ez dê roj baş ji we re û ji hemû kadirê Îzaa Boyer û hemû kesê li me guhdar dikin û em gelekî kêfxweş in çi çalakiyê me ku li dar dikevin û we me dikin mêvanê xwe em ji we bi gelekî spas. Ser sera, ser çava. Bi rastî em wek Yekîtiya Hunermendê Cezîrê ev yekîtî em karin bêjin nêzîkî sal û nîvayê çêbû ava bû. Avakirina vê yekîtiyê teban ji bo karê hunerî, ji bo va hunermenda weke maleke wa çêbibe, mercîeyeke wa çêbibe, çi pirsgirêk bi war derkevin, çi xwestekê wa hebin em pê rabin. Çi tiştê ku pê rabin em alîkar bin waran weke pişta wa bigirin. Bi rastî gelek kar yekîtî ava bû bi rastî piştî ava bû çi sazî bê çi muesese bê rastî dîrasek jêr divê hezirbûneke gelekî mezin jêr divê ji bo ev muesese ser esasekî rabê esasekî serkeftî bê û emrekî dirêj ji vê muesesê re. A. Baş e em derbasî mijara xwe bibin ew konsertên ku wê li dar bikevin di destpêkê de em dixwazin û ji me re li ser wê biaxivin ji xwe hey pirsa hemalîn û pirsa min jî lê em ê herdu jî kerm bikin. Bi rastî ana wek me got no yekîtî ava bû gelek kar karê hunerî ji vê yekîtî wê bê xwestin. Wek em zanin yekîtî yekîtî ke hemû rengê hunerê wê jê bê xwestin. Belê rast e. Yanî wek sala çû gelek çalakî me li dar xistin. Em karin ke wilo weke mînekê wilo we bên ser ziman wek wê mehrecan Ezif Minferid wek gelek hinek bîranînê va hunermendê me yê mezin me li dar xistin. Mehrecana Orkê şû. Ya Orkê şû ewna gelek me li dar xistin. Hin bi hin yani em difikirin ino ev yekîtî kar jê tê xwestin ino em çi em em li dar bixin em çi tiştî em pê em em bidine pêş ji bo jî re pêşkêş bikin. Taban evaya ji bo ji bo karê hunerê ji bo va hunermenda ji bo civakê ino em karin tiştekî wilo em em tiştê wilo berçav û mezin em bidine pêş. Wek sala çû bi rastî em fikirîn ino em tişkî Em em bikin wek şevêknî hunerî. Belê. Ji bo civakê, ji bo hunermenda. Belê. Wek em zan yanî ev çendê sala nêzîkî heşt sala qediya. Dextek nefsî di hundirê civakê de hebû. Belê rast e. Yanî me em me nerî û em pê fikirîn ino tiştekî ku em karin vê dexta nefsî ji hundirî vê vê civakê derxin. Çi reha nefsê bi însan re çêdike tişkî xuya niye. Mûsîqa. Belê. Stran. Belê rast. Raheke nefsî ji însan re çêdike. Em pê fikir bi rastî şixulê birkî zêdî di meha me hazirî jêr kir eno ser çi esasê em pê rabin. Ya yekemîn bû bi rastî. Çi tiştê yekemîn me pê dirabê piçkî wilo em kar bi erebî bê eno tereddud çêdibê. Eno ev tiştan pê rabin eno wê ser bikevê serkeftî bê yan çilo binkî zehmet a. Tecrîba ewilkî zehmet a. Bi rastî me li dar xist em pê rabûn. Sala çû belkî hinkî me dest pê kir bi wextekî dereng. Bes tişkî hişt tişkî hişt ino dereng bikevê bikevê di meha şita de. Meqûle ku li erebî heye dibê dibê darabna esfûrên bi hecer wahid. Me xwest bikevê meha heşta heştê meha heşta ji bo. Bîranîna hunermendê mezin Aram Dikran. Di wê rojê de me kir iftîtahiyê ji bo we heflatê me jî. Bi rastî encamê gelekî xweş bûn. Gelekî xweş bûn. Taban ne bi nerîna min tenê, bi nerîna civakê, bi nerîna heya belkî Ewropa jî sadak stand. Yanî bi rastî hinek mer diştexîlîn tewasil mer dikir. Digot ma ra yanî ev hefle û li ev hedîqa meqûl e li Qamişlo. Rabû me jî war digot yaxê werin binerin. Ev heflatê me berdewam bûn ji holê di meh sê meha. Sala çûnkî dereng me dest pê kir. Bes îsal me hinkî me zû dest pê kir. Em haziriya wê dikin. Niha 27 mehê înşallah em ê dest pê bikin. Jixwe ev aheng jî wê bi sponseriya we bê li dar ketin. Sponserê we em bêjin cîheta raî jê re hûn in. Wekî yekîtiya hunermendan yan? Riayet wê di bin riayeta ya Desteya Çand û Huner bê û Yekîtiya Hunermendê Cezîrê. Hûn bi hevkariya hev hûn ê li dar bixin. Bi alîkariya hev. Em bêjin amadekariyên we ji bona vê fealiyê, ji bona vê çalakiyê we çi amadekarî kirine? Ana wek me got ev du meh teqrîben em haziriya wê dikin, gelek hazirkirî hazirbûn jêr divê. Yanî ana dîsa ew hedîqa ya ku em lê kar dikin û em lê em va hefla çê bikin ya Dreamland her sal wek termîmê jêr divê bi rastî. Yanî fetra zivistanî dimênê kesek li wir tune. Ew tiştê ku sala berê wê ya jî ino me me hazirî kiribû. Yanî xira dibê li ber baranê meselen dest tên ser ino Dîsa ew tiştê ku me par kir ji bo hezirkirina hedîqê yan ji bo wê mesreha me wana, ana ev şixulê mehkiya ez diçim ser hezir dibim ji aliyê dîkorê, ji aliyê kehreba, ji aliyê dehanê wana bi heziriya dikin. Ana ev tiştê wilo herî esas ez dibêjim hemû ana hezir bûn. Tiştnê dî ji me tên xwestin beriya roja pêşemê em bi wan jî rabin. Înşallah. Em bên wek niha hinek li me guhdar dikin, dibe ku hinek li me temaşe dikin, agahiya wa li ser vê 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 çalakiya han tune be. Gelo ev çalakî çi ye? Yanî di roja pêncşemê de wê tiştek hebe, programek li parka Dreamland, li bexçeyê Dreamland hebe. Wê çi di nava vê ahengê de hebe? Wilo em dixwazin programa wê na şîrove bikin ji bo yî temaşevanan, ji bo yî guhdaran. Rast. Ana heftiya ewil e. Destpêkê bi rastî wek bernameyê medanî wê du gotin tê de hebin. Gotinek ya Desteya Çand û Huner û gotinek bi navê Yekîtiya Hunermendê Cezîrê. Dûra me dest bernameyê xwe bikin. Stran in, meselen musabeqat wê tê de hebin. Gelek wilo tiştê terfîyê tê de hebin ji bo civakê û ji bo milet. Mamosta ez dixwazim vê jî bipirsim eger niha we behs kir ku weko Yekîtiya Hunermenda karê we berfireh e, şêwekariyê, şanoyê, herwiha dengbêjiyê û yanî gelek in, beşê we gelek in. Gelo wê ev tiştana giş we dayî pêşiya çavê xwe di rojên bê di yan di vê îsal de heger par wer derbas nebûbe. Em bêjin yanî wê şano li ser wê dikê bê lidarxistin. Wê mesela em bêjin dengbêjî yan jî tiştin dijî wê bê lidarxistin. Tenê stran û pêşbirk in yanî yan? Na heta sala çû jî şano me me çêkir. Belê rast e. Şano me çêkir, stran yanî musabeqana îhtîmala belkî şi'r jî hebe. Aha. Belê. Yanî em dixwazin îsal ne wek sala çûyî bê. Belê. Te dît wek em tecrîba ewil bû. Belê rast e. Ya yekemîn bû. Tiştê ku kêmayî ser me re derbas bûn cara din ev vê carê em ê ser wa kêmaye bisekinin û demê pêş hin bi hin tiştê xweştir û em ê dar bixin. Înşallah. Ji xwe ji destpêka te şêrove jî kir, te behsa çalakiyên hunerî dike û behsa çalakiyên xwe wekî Yekîtiya Hunermenda dike. Em bêjin armanca wê sereke ji van çalakiyên hunerî bi vî rengî çi ye? Rastî gelek hunermend hene. Yanî em karin bêjin nîlê ev cîlê neh derketî. Neh yanî ne. Ne ji milet û ne ji aliyê hunerê bi rastiyê em wan nas nakin. Ana wek wa hunermenda gelek ji wan me dawe kirin par û hatin. Welew ino di stran sê stran gotin jî li pêş civakê û pêş milet hatin xuyakirin. Belê rast e. Û gelek ji wa hunermendê hatin xuyakirin, gelek çalakî jî hatin xwestin û ew dawe kirin. Belê rast e. Baş bû yanî gavek baş bû hatin naskirin û derî ki li pêşiya wan vekir yanî erê. Û ev ji me tê xwestin wek Yekîtiya Hunermenda em mecbûr in bi vî tiştî rabin. Belê rast e. Em ê bên ha welatiyên ku li me guhdar dikin û em behsa van em ê bêjin hinekî bi zimanê civakî bê ji bo ku ji me fêm bikin jî her pênşem wê festîval wekû ahengek bê wekû şevhêrkek hunerî be. Li Parka Dreamland devera wê jî Şaria Erb'a Şewara, li devera Erb'a Şewara e. Hunermend hazir dibin, hem jî pêşbirken yanî musabeqat in û yanî vexwendin jî ez dixwazim vêna ji we bipirsim. Gelo niha yên li me guhdar dikin wê çawa be yanî dawe ji kesên taybet re bin yan milet tev dê hûn ê wan dawe bikin? Bi rastî sala çû dawa milet tev hazir dibû. Belê. Ana heya vê lehzê jî em difikirin em dê belkî em bikin aîlî. Lino sala çû piçkî wilo zehmetî çêbû. Em ji bo resmiyeta wê na em pê difikirin em bikin rêxistinî bê ino em bikin aîlî bêhtir. Hejmara milet yanî bi rastî yanî wî jî par hazir bûn. Hin milet dihatin vedgeriyan cî nema. Kir ino milet ino bi wê hejmara herî mezin ino werin hazir bibin. Bi rastî heta kursiya de têra wan nekir. Belê rast e. Û ez wilo ez dibêjim îsal hejmar wê hê bêhtir bê. Belê rast e. Û li gorî haziriya û ew jî. Û nuqta ino ji bo aliyê hunermenda jî ne hunermendek ino em bê divê hesran divê ev hunermend bê na em hemûa dawet dikin. Taban her pênşem ji saet heşt heya saet dehê êvarî. Belê programa wî ev e du saet in. Û em dawa hemû hunermenda dikin ji roja sebtê lehdê em tewasilê bi wan re dikin heke sê hunermend bin heke çar hunermend bin. Ev ji bo dengbêjiyê em wa dawa dikin, ji xeyna ji bo yê feqerê dî jî em wa dawa dikin. Belê. Ji xwe yên niha me dişopînin ku nih tevlî me dibin. Ew dîmenê ku din hatin diyarkirin li pêş we ew ji ahengên par bûn, ji wan programên par bûn niha diyar dibûn li cem me jî. Li ser weşana zindî jî û xwişka Ronak dibêje ez jî yek ji wan kesa bûm niha li Elmanyayê ew jî dihat hazir dibû her pêncşem ez hazir dibûm berê. Kerem Kemalîn. Belê ji xwe te behsa hunermenda kir û amadekirina hunermenda em bibêjin wekî beşên ku di vê salê de wê bên pêşkêşkirin hunermendên ku hazir bûbûn tenê wê di kantona Cezîrê de bin yan ji dervî kantona Cezîrê wê tu kes amade bi yan na? Hunermend. Bi rastî wek sala çû hunermendên me domnê kantona Cezîrê de bûn. Belê. Û em dixwazin em kêfgir gelekî kêfxweş in ji dervî kantonê jî tevlî me bibin. Yanî xweşbûnayê gelekî ana mînakê bênin ne ser ino aneyê me ya hefla wek wê ya me ya Mahrecan Ezif Minferid çar hunermend Şamê tevlî bûn. Belê rast e. Yanî xweşbûneke wê gelekî hebû. Giranîk da vê. Giranîk dayê da bi rastî em nakin kêmayî ji hunermendê me yê ku tevlî bûbûn. Bes ino ji dervê kantonê wilo em Ew jî li karê we binarin, we jî li karê we binarin, karekî hevbeş çêbibe. Bi rastî nerînek ser ser hunera me ya vir hatibû standin. Bes piştî ew tevlî bûn û kar kirin mehrecan bi dawî bû. Go go me nizanîbû nû kantona Cezîrê yanî mentiqa Cezîrê turasekî herî mezin li bawa heye, hunereke gelekî mezin li bawa heye, hunermendê mezin li bawa hene, nerîneke gelekî xweş ser vir dan û standin. Belê. Tiştekî baş bû dema ku mirov bi hunera xwe pêşkêşî kesên din jî bikin û hinên din jî bên li hunera mirov jî guhdar bikin. Lê ez dixwazim vê pirsê ji bo welatiyan yanî bêhtir na ev xeleka me ji bo hemwelatiyên li me guhdar dikin. Niha wê hinek ji xwe bipirsin par hazirbûna welatiyan bê pere bû xwe. Gelo îsal we xistî bala xwe di we xistî projeya xwe di ku hûn malbatî yanî hîn erê nadeyî. Gelo wê hazirbûn bi pera bi ya bê pere bi? Bi rastî wek me got ji bo aliyê nû heya vê lehzeyê min difikirin em bikin malbatî. Belê. Ji bo malbatiya bêhtir ew jî rehek nefsî bi war çêdibê. Û ji aliyê para heya ji me tê em xwe dûrî aliyê para dikin. Ji bo nerîna milet ser me newê standin. Belê rast e. Ino bê ino va çalakiya dikin para. Belê rast e. Wê bê pere. Heya ji me bê ino em karibin bê pere. Belê. Înşallah wella înşallah serkeftin karekî her ji bo ji bo miletê ji bo hemwelatiyan yanî. Ekîd rast e. Belê. Eger em behsa rewşa em bijin ewlehiyê, rewşa emnî li wê derê ji xwe park e û wê aheng bên lidarxistin, em bijin ji aliyê parastinê di wê çawa bi we çi amadekarî ji bo navê yekê bike heger dikare ji me re şîrove bike? Bi rastî ji aliyê parastinê ev ne tişkê herî ya herî esas e û xasen di vê rewşa an em tê de û di vî wextê tê de piçkî zehmet e. Sala çû te dît hefla roja pêşemê bû beriya wê na birokî yan wek em bê 24 saeta me kîtabek çêdikir ji esayîşa me re me ji war dişand bi resmî û ew jî beriya heflê bi saetkî dihatin ji bo parastina vê hedîqê û milet bikin. Bes min dixwest ana birkî di dengê min jî herê wa em dixwazin ana wek îsal rewş hê zehmettir e. Em dixwazin ew jî hinkî alîkar bin me aliyê parastinê wan e. Bi me tenê hinkî zehmet e. Ew jî destê wan destê me de ji aliyê parastinê wê gelekî baş bê û em dîsa şukura asayîşa xwe tevî dikin. Alîkar bûn em dixwazin hinkî alîkariya wan e piçkî mestir bibê. Belê rast e. Ji ber wek we got rewş hîn jî zehmetir e û wê milet jî bêhtir hazir bibin û hazirbûn jî jêr wê bêhtir be. Û yanî tiştekî wê welatî gelek hazir bin te dî bi gotinek bi erebî dibêjin tecemû yanî deverê ku tecemû lê hebin bi rastî metirsîn lê heye jî ji bo ku welatî tên ku bêhna xwe derxin di vir de jî divê tiştek hebe pişta wan bigire yanî em jî hêviya xwe em ji kesên berpirs di vî warî di warê ewlehiyê de eger ew jî karibin alîkar bin bi desteya çand û huner û yekîtiya hunermenda re ji bo vî miletî biparêzin her Erkê wan e bêguman yanî. Belê hemalîn em dixwazin vê jî ji mamoste bipirsin. Ji xwe herî we behsa hinekî programê xwe kir wê di gotin hebin di roja yekemîn tenê di ji xwe her wiha wê programê we wê li ser vî şêweyî biqede mesela tev di giş dengbêjî bi û pêşbirk bin ya we tiştin dijî îsal we xistî bala xwe di hûn lê zêde bikin wek ku ana yanî ser ziman û got helbest an jî şano ji xwe bar hebû tiştin cuda mesela ma nikarim bêjin mesela wekû pêşengehek ji bo tabloyan marat çênabe ew jî we nexisî bala xwe de. Ana wek pêşengehek ji bo tabloa bi rastî ev neketiye bala me de. Belê. Ana wexta milet tê hezir divê ekî de ji bo strana tên, ji bo muzîkê tên, ji bo Ji bo va heflata tê. Yanî ez dibêjim pêşengeh li wir bi li dar bikevê jî hudûra milet wê jê re kêm bê. Û li wê dê piçikî zehmetiyê heye ji bo pêşengeha jî te dî wek hedîqe ye. Belê rast e. Pêşengeh salata de tên tên darxistin û derdikevin. Ronahî jî er divê ew tablo ji bo xweşik baş bê dîtin yanî erê. Ew tiştin ji bilî meselen pêşengeha yanî warê hunerê û beşê hunerê li digel gel we gelek in yanî lê we hewl dayî ku hûn tiştin dijî yanî meselen deriyê deriyê îqtîrahata li pêş we vekirî deriyê pêşniyaran. Em gelekî kêfxweş in wexta îqtîrahat ji me re bên. Yanî ana ti carê aqilê însan ne wek hev e. Tevkîra însan ne wek hev e. Yanî belkî ana ez tevkîrekî difikirim heya hedekî heta hedekî. Hene yê bi me re ew jî îqtîrahatê xwe nerîna xwe bidî alîkar bê me re bilakis em tiştnê xweştir û nû em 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 li dar bixin. Di bala we de jî ji xwe niha berî niha hemalîn ev pirs kir jî lê ez dixwazim rojek roja ji xwe hunermend tên hunermendê ji dervî Rojava ji Başûr ji Bakur ji ji Ewropayê yanî we xistî bala xwe de heger rojekî ji rojan hûn kesekî hunermendekî ji dervî Rojava hûn wan dawe bikin ev jî bala we kişandî? Bala me kişandiye. Ana me digot bila heftiya ewil derbas bibe û heftî hê gelek mana çû heya meha deha 11 jî îhtîmala em bikar bikin. Û rewşî wilo bi selametî bijî înşallah. Me dixwest ez tişkî wilo ez zêde bikim yan îdafe bikim. Bi rastî hinkî zehmetbûn em di vê hedîqê de dibînin. Yanî bi rastî îcabiyatê wê jî hene û selbiyatê wê jî hene. Yanî dûrbûna wê ji rexê me yê xerbî. Belê rast e. Zehmetî heye ji rexê me yê xerbî. Belê. Yanî milet piçikî wed'eyê wayê me hinkî zehmet e. Erê rast e. Ino erebekî digirin weke me yan bê seyareyê digirin ji vir heya wir hezar, ji wir vegerandin jî hezar piçikî bi wa zehmet e. Me dixwest ino wek sistema. Hemû yekîtiyê dewleta yanî bajara ino em hedîqekî em istismar bikin. Belê. Em istismar bikin nav yekîtiya hunermenda. Wek li Şamê jî heye. Çîkî çi yer dibe? Multeqel fennanîn. Yanî cihê rûniştina fennana lev dicivin ser pêşengeha û ser karê xwe hunerî qal dikin. Ji xwe dirûn çakê divexwin qehwa yanî til hunermendekî ji wana bigire dizanî cî wî xuya niye. Me xwest em cîkê wilo bi rastî îdara me ya zatê em gelkî şikurayê dikin çi tiştê bi rojê em ji war em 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 dişênin bi rastî erê dikin ser em gelekî şikura me ji war heye. Îsal ji me re erê kirin em hedîqekî bigirin. Hedîqa ya herî berçav û me me dît ew munasib bû ji bo û ji bo va heflê me hedîqek heye bi rastî marûf e bi cihê Sûka Lehdê. Belê. Ha hedîqek li wê dê navê bi navê Şehîd Şepal. Şepal belê rast e. Ew gelekî xweş bû me dixwest eno em em wê istismar bikin. Hem merdûdek di hundirê wê de jî heke çêbû ji bo vê sindoqa hunermenda. Belê rast e. Nizanim ev salek çendî sal e ino biskireke wê heye. Hinek eshom tê de çêbûn weke min vê kooperatîf tê de çêbûbû. Belê rast e. Ana biskirêk tê de hatiye. Bi rastî mixabin. Ev çendê cara em ziyareta şaredariya Qamişlo dikin ya me ya Taxa Xerbî. Û gelek cara me ziyareta milîsa me ya Nahiya Xerbî jî kir. Bi rastî ez winda bûm nav herdika de yanî wed'ê wê ji min re zelal nekirin. Û ne ey hedîqe jî bi rastî em dikarin vî karê xwe yê nerî tê de li dar bixin. Xasan nêzîkî wexta nêzîkî mala bê, nêzîkî milet belkî adizbûnê ji war çêbike. Bes an ev hedîqa Şehîd Şepal ya me anî ser ziman. Cihê wê gelkê munasib bû ji me re ke yekîtî em vî karê xwe tê re berdewam bikin yan em li dar bixin. Baş e. Em dixwazin pirsa xwe yê dawî jî bikin. Çi cudabûn di Birêz Elî Ebdullah ji îsal û wê tiştê ku we lê zêde kirî ku di par de tune bû? Bi rastî teqrîben bernameyê me nêzîkî bernameyê par bû. Tiştê me lê zêde kir ana Me dawe kir, me dawe şiyandin ji va şerîkatê me re, ji va mehelatê me yê wilo bi nav û deng û li ber yanî wilo ber çav xuyanî ne. Me xwest wilo tişkî em xitwekî ji bo wa jî bikin. Bixwazin em diayetkî ji war çê bikin, bên di hundirê hefla pêşemê de yanî yê bixwazê ino ji xwe re fleksa xwe deynê, diayeta xwe deynê, em alîkar bin ji vî re ji vê alî jî em nêzîkî wa bibin û em alîkar bi war in. Belê. Belê gotinek dawî. Belê em ê bi dawî bikin li gel gotinekê li gel te ji bona hemî guhdar û temaşevanan. Di dawiyê çi dibêjin? Bi rastî em jî heya ji me bê em dixwazin wilo karek huneriyê eger gelkî xweş em ji bo vî miletê xwe ji bo civakê û rixistinê bikin û inşallah em bê pêşemê em li benda miletê xwe ne bên hazir bibin û inşallah em sozê didine we her çi tiştekî xweş bê em Ji wa re em li der bixin. Ji bo em kêfxweşî têxin hundirê wa de. Belê spasiya Birêz Elî Ebdella dikin guhdarên delal temaşevanên me. Hevserokê Yekîtiya Hunermendên Cezîrê ji xwe şêwekar e ew jî ku hat hazir bû hundirê stûdyoya Bûyerê FM de ronî da jî û ta em jî rohniyê bavên ser karê wa ew keda wa yî heyî heyî ji xwe di heyv û ji par de jî vî karî dikin ji bo yî kêf û xweşiyê têxin dilê hemwelatiyên bajarên Qamişlo. Derî vekiriyê li ber we roja pêncşemê demjimêr heşt hetanî dehê êvarî şevbihêrkek hunerî li Parka Dreamland li Hedîqet Dreamland fî şara Erbaa Şewara. Em vedigerin programa xwe yî Gulava Sibehê digel Îmad û Hemalîn bi me re bin piştî vê navberê.